Civîneke wezarî ji bîst welatan pêk tê, di nav wan de 4 rêxistinên navdewletî jî hene. Îro li Vîyenayê paytexta Nemsayê bi serokatiya her yek ji Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry û hevşanê wê yê Rûsî Vladimir Putin hat lidarxistin. Di wê derbarê de Wezîrê Derveyê welatê Almanyayê Frank-Walter Steinmeier di Kongrekê Rojnemavanî de ragihand ku di civînên borî de ewan karîbûn şer û pevçûnan hinekî rawestînin. Herwiha alîkariyan jî derbas bikin. Herwiha hinek pêşketinên siyasî jî bi destxweva anîne. Steinmeier dibêje ku divê vê carê ew kar li ser durustkirina sîstemekî siyasî nû bikin ku Beşar el-Esed di nav de tune be. Steinmeier herwiha dibêje vê carê ew ê mijara agirbestê û rawestandina şer û pevçûnan li Sûriyê biçespînin. Ji alî xwe ve diplomasiyekî pilebilind ji netewên yekgirtî ragihand ku Ewropî gumana wan heye li ser hevbeşiya Amerîka û Rûsya. Di wî demê ku hin diplomasiyên din dibêjin ku Amerîka ta niha dixwaze ku Beşar el-Esed li ser desthelata Sûriyê rabe. Ji alî xwe ve diplomasiyên Ewropî jî dibêjin ku serokê Rûsyê Vladimir Putin êdî bi Esed ve ne girêdaya gelekî. Lêbelê Putin tu kes ji dêla Esed tanha nedîtiye ku welatê Rûsyayê wekû hevpeymanê sereke ji Sûriyê re bihêle. Herwiha tenê bingehên Rûsî yên leşkerî li Sûriye û deryaya Sûrî de bihêle. Serbar dike ku eger Putin sîstemek yan rejîmek dît ku tenê berjewendiyên Rûsî li Sûriyê bihêle, di wî demî de Putin wê destê xwe li ser Esed rake. Ji alî xwe ve Adilcibêr Wezîrê Derveyê Erebistana Siûdiyê jî ragihand ku welatê wî gelekî pişta xwe bi Amerîkayê girê nade ku Amerîka Rûsya razî bike li ser rixandina Esed û dibêje ya baş ew e ku ew kar li ser çawaniya biçekkirina gropên çekdariyên opozisyona Sûrî bikin. Zêd Hesen, Ark.